Aştî û aramî ev emana li Kurdistanê ku em bêtirs em ahenga digerin bi hezarê kesa em karin li meydanekê bêtirs em ahenga bigêrin ev reng wê dide nîşandan ku nîşana aştî û aramiyê ye. Rengê binî ê kesk e. Kesk ew jî nîşana siruşta Kurdistanê ye. Me nas kir rengê sor xwîna şehîd e. Rengê sor çi ye? Rengê spî. Ev rok, rok tê de ye, rok, rokek zer e. Ev roka zer bi rastî tîrêjê wê hene. Tîrêjê wê ev, ev, ev li cihê Kurd tîrêj war tên gotin. Çend tîrêj in kî zane? 21 tîrêj in. Ev 21, jimara 21 di Diyanatê kevn de gelekî jimarek pîroz e. Her wisa 21, 21 ê Adarê ji ber wilo kirin 21. Bi rastî ev ev al di 2009 de li Berlemanê Kurdistanê hat hat çêkirin bi vî rengî berê ev rok hebû hemû tişt hebû lê tîrêj ne diyar bûn çend in. Ewa kirin 21 tîrêj. Rengê kesk nîşana çi ye? Siruşta Kurdistanê. Bi vî awayî me ji we da diyarkirin bê rengê alê çi ne û dîroka alê û ez gelek spasê we dikim. Ez naxwazim dirêj bikim ji ber ezmûnê we hene, îmtîhanê we hene. Gelek spas bo we tevda û çepkek.